Nîvrûnî. Kurdên Êzdî di awireyê de cejna xwe ya Oliya Xidir Ilyas di kempa de bi çalakiyên cuda cuda derbas kir. Ji nêrîna van genc û zaroya diyar bû ke ev cejne ji bo wan di cejnên derbasbûyî cudatir bûye. Rast e eydên me nîn bes em vê carê kêfxweş in ji ber eyd çêkirî ne hîç kem revîne me eyda xwe çênekiriye bes vê carê em zîret kêfxweş in me eyd çêkir. Kurdên Êzdî sê roja beriya vê cejnê yê bi rojî ne. Dema dibete cejn jî li ser her kurdekê Êzdî pêdiviye ka xwe bo cejnê amade biket. Ez yek ji wan şanogeriyê ektîn me ew kir. Wekû eydê me îro eyd gerand me dilê van taliba xweş kirin vê derê û em hêvî dikin eydê me bên xweştir û em eyda xweştir bibînin. Nimayişa cilûbergên zaroa ku heb destê zaroyê twa yan jî xîşkubroyê twayê temenê cudatir hatîne dirustkirin. Li roja cejnê de Weke çalakî û nîşana berdewamiya jiyanê têne nimayîşkirin. Çalakiya duyê her li nava kempa Şariya de ya taybet bû bi nimayîşa cilûbergên zaroyan ke ew cilûberge di maweyê du heyva de ji layê zaro sinêleyên kempa Şariya ve hatine dirustkirin. Me cejnê taybetê tenê dibire me yê Êzdî. Em gelek muhawele dikin ke hindek ahanga yan hindek çalakiya wan roja bêne ve da her hestê bikin ku ew malên xwe dûr neketîne û ev cejne jî her wan ve girêdane li hemî dema li hemî cihar. Ewên beşdarbûyî bo temaşekirina vê nimayîşê demekê xweş derbas kir. Lê Kurdên Êzdî bi giştî çaverên xweşiyên zêdetir in piştî berdana keç û jinêt wan ji destê çekdarên DAIŞ. Karwan Elî Rûdaw, Kempa Şeriya.